Jixwe ez hatim Bozan û çikê bi hev re biştexilin. Heftiyeke dibistan hatine daran sebeba şer ji xwe destpêkê ino meselen çi şer yan jî tiştek çêdibe dibistan têne daran ino ji bo ke ti metirsî ser şagirta jî nebe û ji xwe em weke şagirt ekîd yanî em ê adiz bin ji ber ku heftiyeke em neçûne dibistanê û wanê me li me diçin. Yanî wane çend ders çêk dibin û ji xwe em dawiyê de jî bi hêvî ne ku ino ev şer bisekinê û nema careke dî dibistan bêne daran û tiştek nema çê. Ev şerê Tirkî ku li ser me hat yanî darxistin gelek bandor li me kirin. Ne tenê bandorê aborî li me kirin, lê şehîd jî me daxistin, bandorê li me û xwendina me jî kir. Rastî heftiyek me temam dewam nekir, ji ber ku metirsî hebûn, malbatê me jî newêrî bûn û mamostê me jî yanî wilo tevlîhevbûn çêbû, em nikarîbûn dewam kir. Gelek ders ji me çûn, ezmûnê me ji me çûn. Em gelkî yanî em miteexir bûn, me nikarîbûn werin dibistanê ji ber ku şer hebû ehlê me bi esasa diçin wir. Em hêviya mamostan e lê îno em bekelorya ne û em yanî cibarê em dersa bibin û axir sala ji me re çênedibû yanî. Ev teşî hingî çêdibe? Di zivistanê de ew diçile diçima ji ber ku em gelkî.